Ji bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû re ev dem û hemû demê we xweş bên temaşevanên hêja. Di vê xeleka xwe de em ê nava kolanên bajarê Dirbêsiyê bigerin. Ji xwe mijara xeleka me li ser kesayeteke cîhanî ye. Lê ka pêşî em pirtûka xwe nas bikin ji bo ku em mijara xeleka xwe jî nas bikin. Temenê Jiyanê, pirtûka ku li ser jiyana gerîlayên azadiya Kurdistanê hatiye nivîsandin, ji aliyê nivîskar Elî Roj ango bi navê xwe yê din Necim Abdullah ve hatiye amadekirin. Pirtûk di nava xwe de hejmarek ji bîranînên gerîlayên di hemêza çiyayên azad de dihewîne. Du caran hatiye çapkirin. Çapa yekem di sala 2010 de û çapa duyem jî di sala 2020 de li Weşanxaneya Şilêr hatiye çapkirin. Nivîskar di pirtûka xwe de wiha tîne zimên, Ji ber ku mirov sal bi sal ji temenê xwe dide jiyanê û mîna ku deyndarê jiyanê be, bi her awayî kar, xebat û têkoşîna xwe ji bo jiyanê seferber dike da ku civakê bigihîne perava aramiyê. Ji ber vê yekê her bîrhatinek ji van bîrhatinên ku di nava betena çiyayan de hatine xêzkirin û xemilandin, xwedî wate û heyîneke bêhempa ye. Ango jiyana her çiyayekî bi serê xwe destaneke veşartiye û rojên ne wek rojan di nava rûpelên xwe de dihewîne. Pirtûk bi zimanê kurdî zaravaya kurmanciya jorîn hatiye nivîsandin û ji 148 rûpelan pêk tê. Belê temaşevanên hêja, weko me gotî mijara xeleka me mijareke cîhanî ye. Pirsa me jî ev e, Dahênerê çiraya elektrîkê kî ye? Ango kesê ku çira çêkiriye di dîrokê de kî ye? Em ê vê pirsa xwe dirbasî nava bajarê Dirbêsiyê bibin, em ê xelkên wê bibînin, pirs û xelatên xwe bi wan re parve bikin. Em niha bi hev re bi pirs û xelatên xwe bikevin nava kolanên bajarê Dirbêsiyê. Merhaba. Merhaba hele. Çawa yî tu baş? Sax be xweşe razî be. Kam te nas bikin pêşî? Xebat Şêxmûs. Baş hûn xelkê Dirbêsiyê ne? E. Tu çi karê dikî? Xuya ye tu ji kar tê. Karkirim. Çawa ye karê te baş e? Elhamdulillah baş. Yanî tu pê mirde? Elhamdulillah. Erê çawa ye debara jiyana we çawa? Walla bi zehmetî. Erê walla. Lê diqedê yanî? Diqedê. Erê ji nebûnê baştir e? E çêtir e. Ey tamam baş e. Rewşa Dirbêsiyê çi ye? Xwedê xweş e elhamdulillah baş. Hûn berê xelkê Dirbêsiyê ne? E. Em ji Lêlûnê ne Dirbêsî Tilêlûn. Tilêlûnê gelkî dûrî bire. Şolê 500 gavî dûrî Sirya. Yanî nêzîkî bû. Nêzîk e. Demekî hûn meşê diçin û tên. E meşê diçin. Ê baş e. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yê ku dizanê em xelatekê didin. We tu jê re hazir î? Serçav e. Û got şaş ke em ê xelatekê ji te bistînin. Divê pirsa me ev e. Te dahênerê çiraya elektrîkê yanî muxtara misbah el kahrubayî kî ye? Edison. Edison. Hema wilo cih de tu dibêjî. Tu çawa tu ji li pirsa xwe bawer î? Edison ser min derbas bûyî Edison. Tu çi dî serê dizanî? Edison wî şêkirî, wî karebe şêkirî. Zerratin tenas kir wek li hevdû dikevit bi karebe şêkirî. Yanî tu ji bersiva xwe bawer î? Ez bêm inşallah. Yanî tu nabê meselen em biguherin navekî dî bê? Wallah ev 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 Yanî em carê çar bersiva didin, çar xeyarata didin. Hewce em bidin te yan na? Wallah bid jî belkî. Yanî îhtîmal heye tu biguherê? Na. Na. Ê xwe çima ez ê bidim te? Hewcî. Te got naguherî çima ez îhtîmalê xwe bidim te? Na ne hewcî. Ne hewcî. Yanî em bimînin ser wê. Edison xelas. Tamam em jî bimînin ser wê. Tamam. Merheba. Merheba ji we re. Merheba. Serçava alo sala. Çawa yî tu baş î? Sax bi Xwedê ji te razî be alo sala. Serçava razî. Wey ser serê em kam te nas bikin? Hecî Îsa Mele Mûsa. Tu xwediyê vî mehelê? Ez xwediyê mehelê me. Ji 22 sala de mehel me vekiriye. Tu çi di vir de difiroşî û dikirî? Tu çi bixwaze heye. Cemiyê edewatê, xiyatan, luzûmat, menazir, tiştê kevn, taratê bin erdê ne, ê ser erdê giş li cem me heye. Tu wek vana tu ji ku tênî? Wala min ji ya Îranê anîne, min ji Libnanê anîne di û akterê wan di riya Kurdistanê ji mir tê. Heya niha jî tu hîn wa tênî yan? Heya niha ji Kurdistanê ji mir tê. Bi bi îtîbar riya Helebê, Şamê ne dirust e. Em di vê riyê ji xwe re tînin ji Kurdistanê. Zehmetiya nakişênê heyanî goşter tê. Tê devê derî bi şehnê, ji Îranê tê Kurdistanê, ji Kurdistanê em dikirin tê devê derî bi şehnê. Û li vê derê çawa xelk tên dikirin yan? Tu ev xiradê me li beled tune ne, li her derê tune ne. Mimkin li Qamîşlî jî kêm tu bivîne. Heye tu nûekî sinfekî bivîne tu deh sinfa nabîne. Ê me cemî sinafa li cem me heye. Bigire edewatê zînê, edewatê mikyacata, edewatê xiyata, hirbiyê kevn ê herîr ê pîrekê me yê mezin berê zemanê zemanê berê didan serê xwe ew jî hene. Ê baş e, demekê tu di karê xwe de bi kêfxweş î jî. Elhemdulillah we got milk milkê Xwedê milkê me ye bê îcar e û karê xwe mistemir ev 22 sal in vî karî dikin û elhemdulillah baş. De baş e, bijî ji te re. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe em televîzyona Stêrk TV ne. Navê bernama me pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, yê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Tu jê re hazir î? Kerem. Pirsa me ev e, dahênerê çiraya elektrîkê yanî Muxtera Misbah El Kahrobayî kî ye? Muxtera El Kahrebayî Kahreba. Yanî yê ku ev çirayê ku çêkirî muxterayê wî kî ye? Welleh xeyo ez veya bi debit nizanim ez karim bierizînim ser hevalê xwe. Ev ji hevalê te bipirsin yan ez ê xeyarata bidim te? Na na xeyarata ez nizanim. Yanî tu tu nabêjî? Ew kare ek cewaba te bi te de hevala kî me. Ê tamam ka em ê em ê herin cem wê. Ka em bên cem te. Ê ka em bên cem te. Ka merheba ji te re. Wey ahla û sahla serçava. Tu çawa yî? Xwedê te bêle tu sax be. Hevalê te te şa em şandin cem te û em te nas bikin pêşiyê. Ez Ebdellayê Bozê me, Meclis Silm El Ehlî Dirbêsiyê de ewel meclis ge ava bûyî di Dirbêsiyê de di feraxa emnî de bêye em in. Em eqdem meclis in, bêyê ji te re bêjim pirsgirêkê, bêyê çi di vî bajarî de di mentîqa me de çêdibe, bêyê ji te re bêjim em tedexul dikin, bêyê ji te re bêjim em qeder imkan em nahêlin pirsgirêk di nav miletê me de çêbibe. Hedefê we ew e hûn hemû çi mişkileyê nav milet de hebe hûn çareser bikin. Ebeden çi mişkile di vê dirbêsiyê de çêbûyî û mentîqa dirbêsiyê de heta em çûne Dêrikê pirsgirêk me hel kir. Em çûne Qamişlo, em çûne Rimêlan, em çûne Serê Kaniyê eyam zeman berî bi çend sala çaxa berî Serê Kaniyê de da ker bivişqî belê Tirka de bê em diçûn wir jî. Yanî kê me dawet kir em me îstîcabet kir. Me ne nan li cem kesî dixwar, ne kesî pere dida me, ne vir di wê. Yanî ew bû win mişkila hel kir. Ebeden bê ji wek bi erebî dibê helal meşakil bê meslehe. Mesleha me bi kesî re tune. Ê baş e, bijî ji we re destê we sax bê. Me ji hevalê te pirsek kir. Me got dahênerê çiraya elektrîkê yanî muxtara misbah el kahrobayî kî ye? Em ê nifsa ji te. Navî wî bîra bide yê bê yanî nayê ser zimanê min geşter. Ez nexwazê çar nava ji te re bêjim. Tê yekê ji wa bêje tamam. Ya yekê Thomas Edison, ya diduwa Henry Ford, ê sisiya Samuel Colt, Ê çara jî Ishaq Newton. Ê ewil. Ê ewil kî ji we ewil? Bê ê ki te got navî wî car ji bîra min çû. Dîsa ji bîra te çû. Erê wela ê ewil. Ê ewil kî bû? Ê ewil wek te got bêşter bê. Thomas Edison. Eywa bravo ew bû. Tu tişkî ser dizanî bî? Walla zanim muxtere'ê kehrebayê kehreba çê kir ji ber carna bêye em hizbî bûn ez hevalê Îttîhadî Şe'b im. Bêşter bê hevalê Selah Bedredîn ez li vir mam û ew jî li Ewropa maye we illa bê partiya me jî de maye. Lê welakin bê ew mejî di serê min de ye. Yanî tu dibê Thomas Edison. Yanî me digot bavê Hebûsê xwedî rî bû, me digot bê vaya bê ya bo ka çi ji me kir misilmana bê ev Edison bê çi bê ji ber karebe çêkir. Ka misilmanê me çi çêkir? Me carna ev pey dikir di nav milet de lo. Tamam em ser Edison bimîn yan tê biguherê? Biguhere lo biguhere ve. Edison çû. Ne ne min got bersiva te em Edison e yanî. Edison jê. Go go rast be min xelatekê. Walla rast be ne rast be ez vêya zanim ez li gor ne. Şaş bê şaş bê tu hevalê xwe min ê xelatekê bide. Ya ne mişkile ye. Dibe. Tizbiyê me hene. Amê tizbî keş me bibe. Erê. Ê tamam baş e bijî ji we re distê te sax be. Sax be. Merheba. Ehla û sehlan. Çawa yî? Sax be. Em te nas bikin. Ramîren da ji gundê Kirbetilî. Te hatî bajêr niha? Belê. Xêr e? Walla karnî hatin ji bo rojî Xirada. Tu bi rojî yan na? Erê. Ha ê baş e bijî ji te re Xwedê qebûl. Sax be. Tu çi karî dikî? Walla camia dixwînim. Te kîjan beş? Asar. Li ku derê? Li Hesekê, Camia Feyad. Tu jêhatî yan ne jêhatî? Na jêhatî me. Bes nê xwe neda. Na na jêhatî me. Yanî niha meselem pirsekê ji te bikin tê zanî. Înşallah. Ya çi asar li vê derê Rojava? Rojava? Ez mewqeyê wan zanim bes nû bi tehdîd ez. Cihekî wilo şûnwarî asarî ku der heye? Til Helef heye, Til Mozan heye, ku der heye ku der? Nima tê bîra. Cihekî din heye? Marî, li Dêrizorê, ew kî de? Li milê Til Berek jî? Vê derê. Bijî ji te re. Temam. Ji xwe bernama me navî Pirsa Me Xelata We ji Televîzyona Stêrk TV. Em pirsekê dikin. Yê got zanîbê em xelatekê din wa. Tu hazir î jê? Temam hazir im. Got tu zanîbê min xelatekê din. Erê erê. Tu nizanîbê em ji te bistînin. Wala heqê we ye. Sax bî. Pirsa me ev e, dahênerê çiraya elektrîkê yanî muxtera misbah el kahrobaî kî ye? Edison. Kî? Edison. Edison. Ew. Nizanim se dipirsim. Edison ez jî dibêjim Edison e. Te dibê ew e yan? A ez im ew e. Ne şaş e? Na. Ekîd e. Erê. Ê tu çi ser dizanê wekî din? Nû wî ev misbah çêkiriye û xêra wî jî nû li her derê bela bûye. Yanî gunah ne ji wî be em ê tariyê de bana. Erê tariyê de bana ya. Beşa me bana ya. Yanî te dibê ew? Erê ez im Edison. Ê tamam em ê ser wê bin. Yanî tu naguherî ez xeyarat nedî nedim te. Na em zim ew e. Ê tamam em ê ser wê bînin. Rast em ê xelatê bidin te. Şaş be ji xwe şaş e. Xeyarata bidim me. Xeyarata. Xeyarata bidim te. Tamam. Ya destpêkê ji xwe Thomas Edison e weke te gotî. Yê di duwa Henry Ford. Yê siya Samuel Colt. Yê çara jî Ishaq Newton. Na Edison. Edison xelas. Yanî yek gotin xelas. Erê. Ê tamam em jî bînin ser wê. Rast em ê xelatê bidin te tamam. Tamam. Merheba. Aw dibêj were. Hûn çawa ne? Merheba ji te re. Çawa le sehla. Çawa yî tu baş î? Sax be elhamdulillah. Hûn çawa ne? Walla em baş in. Qewet be ji te re. Sax be Xwedê ji we razî be. Kam te nas bikin? Mesûd Berber ji Dirbêsiyê. Hûn xelkê Dirbêsiyê ne? He. Rewşa karê te çi ye? Walla baş e elhamdulillah. Karê xwe de kêfxweş î ne kêfxweş î? Elhamdulillah mirtah im. Elhamdulillah. Gelek hene ji karê xwe ne razî ne. Na elhamdulillah. Wilo biqet Tu jê razî baş. Jê razî im elhamdulillah. Ekîd. Ekîd. Nebêje em televîzyonê de lo lo. Na na xweş. He. Ey baş ev bû çend salê te vî karî? Ji 2001 de. 2001 heta niha çend sal e yanî ev bû baş 20 salî jî çêbûye. 20 salî. Ey baş e bijî te. Sağ ol. Demek niha ez werim cem te porê xwe çêkim tê xweşik çêkî. He. Xira nake. Çima zê xerab 20 sal. Ey bijî te. Sağ ol. Em ji xwe ji televîzyona Stêrk TV ne. Bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em tên pirsekê dikin yê bersiva rast zanî em xelatekê didin. Cêr hazir î? Kerem kir. Tu bersiva rast zanî bê em ê xelatekê bidin. Tu nizanî bê em ê bên bê heqe pora xwe bixsîn. Ser çava. Dibê? Ser çava. Ê tamam. Ji xwe em ê werin em ê ji hevalê te jî pirs bikin niha. Ey nebêje tu ser kursî û em ê te ji te berdin. Tamam pirsa me ev e. Dahênerê çiraya elektrîkê yanî muxtera misbah el kahrubaî kî ye? Divê belkî Thomas Edison e. Thomas Edison. Lê divê belkî yan? Na na zê eyn ew muteekid im. Ew. Ekîd. Ekîd ew Thomas Edison. Ne şaş e? Na. Na. Yanî em navnî dîşter nebêjin. Ez muteekid im ew. Tê temam tu dibê çi? Belê ew. Tu jî dibê ew? Belê Edison e. Belê. Û got şaş bê. Na ne şaş e. Yanî xelas çima berberê te tu li dibêjî? Me xwendî ji ber ku em zanin. Bawa her dua jî we got Thomas Edison. Şa şaş bê ji xwe me şertê xwe berda. Rast be em ê xelatekê bidin we. Tamam. Tamam. Ez wêm rast e. Tu dê rast e. Rast e. Ê te jî tu dibê rast e. Belê belê rast e. Belê rast e. Na na rast e. Ê tamam em ê jî ser wê bimînin. Tamam. Merheba. Serçava me sene. Çawa yî tu baş î? Sax bû spas. Hûn çawa ne? Walla em jî baş in. Kam te nas bikim pêşî? Navê min Luqman e. Ji xelkê Dirbêsiyê ne? E. Rewşa Dirbêsiyê çawa ye? Walla rewşa Dirbêsiyê em bêjin bi giştî baş e. E. Bes na hinekî astengî ji bo kehrebê heye hew. Di aliyê kehrebê de? E. Xwe mijara me jî nizîkî kehrebê ye. Ne, ê walla hinekî pirsgirêka min î Dirbêsiyê kehrebê ye walla. Çawa ye ma jeneratör wana tune ne? Ê hene ji xwe îştîrakê henin. Ê ji ê jenerator em bêjin ma 24 saeta vê naxin. Yanî ew jî em bêjin demek wê heye. Yanî mesela em bêjin saetê 10 he saet 4 ew saet 4 he saet 5 jî pê qut dikin. Ji wê bêtir qut dibe. E. Wekî dî ji. Ser a nîzam bî yanî. Di aliyê dî de mesela di aliyê ewlekariyê wa de çawa ye? Na ewlekarî wan ba di aliyê baş e. Niha em bêjin ji nava bazarê wan jî di rewşek yanî bi giştî em bêjin baş e. Qet ev pirsgirêka dolar hinekî. Hinekî em bêjin ev bazirgan yani tacir bi me re alîkar bana jî baş bû yani bi milet re alîkar bana jî baş bû yani ji alî sarê ji ber îdî jî nêzîk tê ev tiştî bû. Û ev dikaniya tê? Na were car. Yani tu tê de kar dikî? Baş e karê te baş e? Walla baş e niha baş e elhemdulillah. Tamam em jî hêvî dikin baş be. Em vegerin mijara xwe sereke. Ma got mijara me jî nêzîkî kehrebê ye. Te ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin yên ku bersiva ra zanî bi xelatekê din we. Em ê pirsa xwe ji te re bêjin û tu jî bersiva xwe ji me re bêje. Dibê? Tamam. Dahênerê çiraya elektrîkê yanî muxterem Misbah El Kahrobaî kî ye? Edison. Wa Edison e. He. Tu jê bawer î? Ê wala baweriya me ew yani. Baweriya me ew e. Yani tu jê bawer î yan wilo tu navbera erê min nadê? Ew. Yani ez xeyaratna ji te re bêjim yan hewce nake? Na ne hewce. Hewce nake. Û got şaş bê. Şaş bi şaş bi. Ji xwe ma got rast bi me xelatê bidin te. Bes heke şaş be ji xwe em ê xelat kişta bidin. Ne mişkile çi pirsgirêk dibe adî. Ê tamam em ser wê bimînin yanî. Firsata dawî. Firsata dawî. Xelas. Xelas. Ê tamam em ê jî ser wê bimînin. Tamam. Dê bersiva te rast e. Thomas Edison e ew ê çiraya elektrîkê çêkiriye. Ji bo wê jî xelata me ev em vê pirtûkê din te li te pîroz bê. Tişkî dibêjî? Saeta te xweş bê. Ya te jî xweş bê û tu bi xêr biçî. Bi xatirê te. Dê bersiva te rast e. Edison e wek te gotî. Em ji bo rê xelata me jî ev pirtûk em ê bidin te û li te pîroz bê. Tişkî dibêjê dawî de? Hûn sax bin. Tiştê ez dibêjim Xwedê we biwefiqîne, Xwedê Teala riya we rast bike û karê karê we karekî civakî ye bê seh e, bê rexm, bê ev 45 salê me ez hizbî me li gor ku min fêde ji vê karê îctîmaî kiriye min min ji milet re kiriye me di me di karê xwe yê siyasî de ew tişt nekiriye. Lilesef. Karê îro ê bê wek mesela ji bo însaniyetê û ji bo bê pirsgirêk di nav miletê me çê nebe bi tevayî ku kurd dibe, ereb dibe, bê çi dibe bira bibe. Pirsgirêk çê nebe tiştekî pir baş e. De baş e. Destê we jî sax bê û em jî kêfxweş bûn me hûn dîtin. Em niha xatirê xwe ji we dixwazin. Bi xatirê we. Cihê xwe vekerin. Bi xatirê we. Ji xwe bersiva we her duwa rast e. Thomas Edison e. Ji bo wê em ê herkê xelatekê bidin we. Ev jî ev kerem kev ya te ye û ev jî ya te û pîroz bê li we. Çikê dibêje dawî de? Ez spasiya qenata we dikim a Stêrk TV û dixwazim serkeftin ji we re be. Em jî serkeftin ji te dixwazin. Çikê dibêjê? Spasiya qenata we dikin. Em jî spasiya we dikin. Xweşî bê ji te re û destê te sax bê û bi xatirê we. Bi xatirê we. Bersiva te ji xwe rast e. Thomas Edison e. Ji bo wê jî xelata me ev pirtûk em ê bidin te, em te pîroz dikin vê tişkî dibêje dawî de. Na sax spasiya we dikim ser çave ser ser hare. Em jî spasiya te dikin te her hebê û bi xatirê xweş te dixwazin. Bi xatirê te ser çave. Bersiva te rast e. Thomas Edison weke te gotî bijî ji te re û xelata me jî ev pirtûk em didin te li te pîroz bê. Tişkî dibêjî? Na sax be û Xwedê bi we re be. Wey sax be Xwedê bi te re be rojiya te jî qebûl bê. Bi xêr biçî. Sax be. Di nîveka sedsala nozdemîn de wekî hemû zarokên wê çaxê dema ku temenî 13 14 salî bû ji bo ku debara jiyana xwe bike karên cûr bi cûr dikir. Di dibistanê de gelekî mijûl dibû û pirsên balkêş ji mamosteyên xwe dikirin. Ev jî gihişt encamekê ku mamosteyên wî ji dayika wî re bêjin, Ev zarokekî bêkêr e, bi kêrî tiştekî nayê. Li hemberî vê jî dayika wî dest bi perwerdeya wî dike heyanî ku gihişt astekê, ev mirov di tevahiya mirovahiyê de û di cîhanê de bû xwedî dahênanên mezin û bi nav û dengekî pir hêja. Ev kesê ku em behsa wî dikin Thomas Edison e. Dahênerê Amerîkî Thomas Edison ji bo mirovahiyê gelek rehetî û pêşketin çêkirine. Dahêna wî ya herî navdar çiraya elektrîkê ye ku îro tevahiya cîhanê bi saya vê dahênê tevahî ronahî bûye. Di vê xeleka me de Thomas Edison mijar bû, em hatin bajarê Dirbêsiyê geriyan, me pirs û xelatên xwe bi niştecihên wê re parve kir. Li vê derê em xeleka xwe bi dawî dikin, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.